Belê guhdarê me ji xwe carek di em vedigerin ji xwe ana hunermend Xelîl Botanî kurê Dêrikê anakê ji xwe li Kurdistana Başûr wê tevlî me bibe. Belê êvar baş mamoste. Êvar baş serçava. Gelkî bi xêrê. Rewşa te çawa ye? Tu çawa yî mamoste? Gelek spas çavê me maç dikim. Rewşa me gelek baş e. Bi hazirbîna we û peywendiya we bi me re. Serçava gelkî bi xêrê. Sax bî spas. Rewşa we çawa yî tendirustiya we înşallah hûn tev de baş bin mamoste silavê me jî ji vir ta cihê tilê. Gelek spas. Ez li bajarê Hewlêrê me û rewşa me gelek baş e. Silavê min jî ji Başûrê Kurdistanê heta cihê hûn lê ji we teva re heye û ji bernama we ya pîroz re heye. Gelkî spas. Mamoste min dixwest nas bikim demê pêş de wê çi stranê te yî nû wê hebin. Belê. Belê mamoste. Alo, belê. Belê min got dixwast nas bikim nû demê pêş de wê çi stranê te yî nû hebin. Belê ez niha ez hazirbîna klîpekî dikim. Belê. Stranek hazir dikim. Klîpa wî jî demek nêzîk de wê bi dest me bikevê. Belê. Û gotin û awazê Helbestvanê mezin û hunermendê mezin Şevger Mîrzan e Belê. û klîp jî bi sponseriya Otêla Kabîto lem hazir dikin û Destgeha Sema ya Çand û Hunerê Belê. bi alîkariya we em vê klîpê hazir dikin bi rastî. Belê. Ji xwe em serkeftinê ji te dixwazin. Û klîpek evînî ye, hêvîdar im dilê we teva bê. Ji xwe em ê li bende bin û serkeftinê ji bo te dixwazin. Gelek spas, sax bin. Belê mamoste. Belê malî. Mamoste hunermendê Delal Şiwa Xelîl Botanî hûn hêvî nakin ku hûn vegerin welat rojekê yan hûn wisa nafikirin? Bi rastî em fêr bûne ku her çar parçeyê Kurdistanê yek in û dilê me hemiya de ne. Her çar parçe ferq û cidayiya wan nîne. Belê rast e. Û em li Kurdistanê em gelekî jî keyfxweş in bes em her hêvî dikin Ku rojekî derfet çêbê em werin û hemî vegerin cihê xwe warê xwe bi rastî. Înşaellah di demên nêz de jî ji xwe em we tevan bibînin. Silavê me yê gerim jî ji vir ta cihê hûn lê bi taybet jî ji Radyoya Bûyerê fêm. Belê mamoste ji xwe em ji hezkiriyê dengê te ne me dixwest parça stranê ji me re bêje. Ser çava. Strana Esmerê ez bawer im keyfa we teva jê re tê. Ez ê Esmerê ji we re bikim diyarî hêvîdar im dilê we be. Belê kerem bike. Spas. Oy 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 Esmerê vegere wekî berê Oy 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 Esmerê zivire wekî berê Te goştîrê neda min biçim herim oxêrê Te goştîrê neda min biçim herim seferê Way Esmerê way Esmerê way Esmerê Esmerê way Esmerê way Esmerê Esmer çendî delal e gelek şox û şepal e Çavreş û enî xal e û çere û pir delal e Way Esmerê way Esmerê way Esmerê Esmerê way Esmerê way Esmerê. Wey dengê te li dinê be gelkî spas mamoste. Gelek spas her sax bin. Gelkî spas xwe temaşevanê me gişa ji me dibê silavê me li mamoste silavê xwe ji te dişînin. Silav û rêzê min ji we teva re û ji her kesê ku guhdariya me dike û Çavê we teva maç dikim hêvîdar im ev stran jî bi dilê we û hemiya bê silav û rêz ji we teva re. Gelkî spas mamoste bimîn di xêr û xweşiyê de. Spas tevlîbûna te jî bernameya me xweş û geş kir. Hunermendê hêja Xelîl Botanî gelek silavê me ji bo me te. Gelek spas gelek spas spasiya we dikim. Gelkî spas.